Belê destpêkê de em sersaxiyê ji malbata Perîşan Taha Hec Mistefa re dixwazin. Ji Holendayê Stêr Ehmed mamê keçeke dî ye navê Çîmen ew jî di heman demî de demê Perîşan de ew jî hatibû revandin. Kak Stêr dem baş. Kak Stêr Ehmed dem baş. Dem baş, dengê te tê me. Belê kak Stêr destpêkê de ti nûçeyên yan zanyariyên nû li ser biraziya te hene li gel we? Destpêkê de êvar baş ji xebatkarê Zagros TV re û ji hemî temaşevanê Zagros TV re û sersaxî jî ji malbata keça Kurd Perîşan re. Mixabin heta vê gavê tiştek nîne. Wekî ku di raportê de hate gotin, gotinê wî biraderî eynî ji her malbatekî Kurd re têne gotin gava zarokê a binçav dikin, destpêkê de kes nizanê li ku e, dûv re li filan nifşeyê ye û hetanî derdikeve ku li cem wa ye. Cewpê de jî ev çîrokê hay ku ez bînim sexte ne ku têne ji mirovekî Kurd re têne gotin ku zaroka we tê li cem me ye da perwerde bibe. Çîmen ev bû mehek ser binçavkirina wê re heta niha kes nizanê erda wê li ku derê ye. Bi ser rûniştina ku em li Hollandayê bi bi berpirsyarê Partiya PYD'ê re rûniştin birêz Salih Mislim û soz da ku vê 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 çîroka bişopênê û heta niha sozê wana ti ti çareserî Ji vê pirsgirêkê re nayê nexwe. Yanî we tiştek dî nekiriye tiştekî bêhtir bandor bê go yanî ev tişt jî ne wê serê keça we. Bêguman ême tenê îro çîrok ne tenê çîmen e. Rastî em dixwazin ku wekî bibe wekî nimûnekê ji bo her kesekî kurd ji her zarokî kurd çi kur bê çi keç bê di va temenê haya biçûçik de ku êdî rê li pêşiya PYD û hemî rêxistinê PYD çi Asayîş bin, çi Yekîtiya, çi YPJ bê û çi Tevgera Ciwanên Şoreşger bê ku ev karê hana bêne sekinandin. Me dengê xwe gihande UNICEF, Rêxistina Mafê Mirofa ya Cîhanî, me dengê xwe gihande Amnesty International, me dengê xwe gihande Merseda Sûrî, me ji timama re got ku karê ku PYD di destpêka karê xwe de dest pê kiriye û binçavkirina zaroka û birina zaroka ku şer bikin berdewam e û ti carî nesekiniye. Dibe ku di demekî gelek kin de sekinîbe lê ev karê hana her berdewam e jingê de heta vê gavê. Yanî te peywendî ji berpirsên PYD'ê kir. Bersiva wan çi bû ji bilî ku wê bişopînin vê haletê? Mixabin bersiva wan e ku Salih Mislim bi devê xwe ji me re got li li bajarê Lahayê li Holanda ku win gazinê ji me dikin ku sûcê me ye lê serdestayî serdestî li cem me li ser her kesî nîne ê di bin saha me de kar dikin. Yanî baş e me jê re got mamosta heger wilo ye destê xwe ser va kesa hilênin heger hûn dibê tevgera ciwanên şoreşger karê xwe dikin ne di bin siha we de û zordariyê li we dikin destê xwe ser va kesa hilênin ji ber ev yek Yanî we têk dibin û dûv re xelkê ku tên li dergehê wan hatin û zarokê we cem wan direvênin, ew di wê bîr û behweriyê de ne ku bi çendî bi wan nexweş e jî û bi wan zor e jî bes zanin ku zarok li cem wan e. Gava ku zarokê xwe zanibin li cem hinka dîtirê ne, ew jê bi rengkî dîtirê va kesa re dinositênin. Lê ez dixwazim li vê dê tenê bêjim ku. Çi zaroka ku îro roj binçav dibe, berê wan ê li leşkeriyê be, ê berê wan ê fêrkirina tiştekî tenê dikin, perwerdebûna tiştekî tenê bare dikin, ew e raştina çeka û berê wan bidina şer. Yanî ez dixwazim bême bîra milet tevî. Ku ev karê ku tê kirin ji îflasa PYD'ê ye. PYD'ê karek di Rojavayê Kurdistanê de kir ku rejîma Be'es di 50 salî de nekir. Rejîma Be'es di 50 salî de nikarîbû 300,000 kes li navçeya Cezîrê tenê penaber bike. Nikarîbû 300,000 kes li navçeya Kobanê penaber bike û û di bi taybet Cezîre de jî û xaniya wan hemê bi ereba bihêle. PYD alîkariya ereba dike ku xaniya kurda bistênin û ser navê xwe bistê binivîsênin. Erdê kurda bistênê ji wan û ser navê ereba dinivîsênê. Yanî di 50 salî de rejîma Be'es nikarîbû vî karê hana bike. PYD hat di sê sala de ji wan re ev karê hana kir. Belê. Belê Stêr Ehmed Mamê Çîmen em bi hêvî ne keça we jî vegerê nav malbata xwe.